Gerek gerek wilo be bi hevra. Mamosta Resul bixwînim çawa bi dest. Alîkar bin bi hev re bi taybetî ê dezgeh ê rêxistin. Ev sîmînar bi helkefta pêncemîn salvegera koçbûna nivîskarê Kurd Nemir Rezoyê Osê bû. Her çalakiyeke wiha em nivîskarekî payebilind û hêja bi bîra xwe tînin. Bi nerîna min ev amadebûna baş ji hejmara kesên ku li vê derê amade bûn weke rêzgirtinekê bû ji vê bîranînê re, weke rêzgirtinekê bû ji nivîskarekî Kurd re ku ji bîra miletê xwe nare. Hêja ye ku em berdewam kesên nivîskar, kesên dahêner, kesên rewşenbîr bi bîra xwe bînin û her wiha em bi kêrî saxa jî bêhtir werin ji bo ku em bikaribin civaka xwe, miletê xwe, neteweyê xwe pêş bixînin. Ez çawa dibînim? Dibînim ku gelek gelek baş bû yanî. Ez pê rehetî rehetiya min pê dît min xwe dîtiye û. Bi rastî çalakiyên ku bi vî awayî dibin li vir gelekî girîng in. Ev tiştekî gelekî baş bû. Spasiya mamosta Xalid Mihemed dikin. Ew kesên ku ketin xizmeta zimanê kurdî, ketin xizmeta kultura kurdî divê em nas bikin.